Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê daxwaz ji parlemantarên xwe kiriye nebine pişkek ji arîşên nav parlemanê Iraqê. Mala Bextiyar berpirsê Desteya Kargeriya Mekteba Siyasî ya Yeketiyê di kongreke rojnamevanî de got, Di niha de arîşe di nav parlemanê Iraqê de heye. Lewra bi sinahî nîne lêpirsîneka saxlem ji wezîrên Iraqê bihête kirin. Got jî me daxwaz ji fraksiyona Yeketiyê li parlemana Iraqê kiriye nebine pişkek ji arîşê nav parlemanê Iraqê û nakokiyên di navbera pêkhateyên Sunne û Şîe bo lêpirsînê ji wezîrên hikûmetê bi taybet wezîrên Kurd. Derbarê wergirtina baweriyê ji wezîrên Iraqê endamekê Civata Nîneran ragihand, wergirtina baweriyê ji her wezîrekê karekê pîşeyî yê parlemanî ye. Musenna Emîn Serokê Fraksiyona Êgirtû li Civata Nîneran ragihand, li gor peyrewê navxwe pêdiviye heftiyek bi ser bersivan de derbas bibîtin, paşan ew endam biryarê biden ku bersivên wan qenaet pêkirî nînin. Paşan wê pirosê bêxine bernamêkarî bo wergirtina baweriyê yan pêdana baweriyê bi her wezîrekê. Musenna Emîn amaje bi wê çendê jî kir, wergirtina baweriyê ji her wezîrekê karekê pîşeyî yê parlemanî ye û bi çi awayekê şer'î nîne hêzên siyasî rêkeftinê li ser bikin. Divê temî fraksyon endamên xwe azad bikin ji her givaştinekê û gendelî û kêmxemî heye ew wezîre dişêt berdewam bît di karên xwe de yan ne wan bikene pîver bo wergirtina baweriyê. Çunke rêkeftinên siyasî zor cara dibine parêzgarîkirin li wezîrekê ku renge şiyawî wê nebîtin parêzgarî lê bihête kirin û Barî pê bihête dan. Îtîlafa Muttehidîn aşkira dike Serokwezîrên Iraqê dixwazît Xalid Ubeydî di postê Wezîrê Berevaniyê de bimînîtin. Peyvdarê Îtîlafa Muttehidîn di daxuyaniyeka rojnamevanî de aşkira kir, Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê dixwazît Xalid Ubeydî di postê xwe de bimînît, bo wê mebestê jî daxwaz jê kir bi wekalet Wezareta Berevaniyê rêve bibetin. Salih Muslim Hevserokê Parta Yeketiya Demokratî PYD belav kiriye pêdiviye Tirkiye baca hêrişkirina ser Cerablus bide tun û ew hêrişkirine dê giran li ser rawestîtin. Lê êdî deng û basekê ajansa Sputnik ya Rûsî Muslim dibêjîtin Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye weko Qasim Paşa hizir diketin Qasim Paşayê deverekê bû li bajarê Stenbolê ku cihê ji dayikbûna Erdogan e. Ez jî gotine Muslim berî niha bi sê zimana li tora civakiya Twitterê nivîsîbû, Tirkiye di nav aloziyên Sûriya de asê bûye û weko DAIŞ dê şikest neyînît. Hevseroka Civata Sûriya Demokrat ragihand, heta niha nêzîkî 50 zirêpûşên Supayê Tirkiye hatine Cerabolus û bi piştevaniya firokên şerî yên wî welatî bê jivanin beref rojavayê rêbarê Furat pêşrewiyê bikin. Di çavpêketinekê de di gel kanalê Rûsya Liyewm Îlham Ehmed Hevseroka Civata Sûriya Demokrat ragihand, Tirkiye dixwazît li Cerabolus pêşrewiyê bo rojavayê rêbarê Furat biketin û di niha de Nêzîkî 50 zirêpûşên Supayê Tirkiye bi piştevaniya firokên şerê li Cerabulusin û bê jivanin bi arasteya rojavayê rîbarê Firat pêşrewiyê bikin û ragihan jî ewa Tirkiye dike tawana şer ye. Keceke aşkira kir heta demê zanyariya li ser rewşa Ocalan werd dê li ser encamdana çalakiya berdewam bin. Hevserokatiya Konseya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê KCK di ragihandinekê de amaje bi wê çendê kiriye. Lê 5 Nîsana 2015 guşegirî li ser Abdullah Ocalan berdewam e û di wî demî de heta niha neşiyaye parêzer û endamên xêzana xwe bibînîtin. Îranê wêneyê binecihkirina sîstemekê nî yê berevaniya mûşekî belav diketin û rêberê bilindê şoreşa îslamî lê wî welatî radigehînîn. Emrîka hemî rêgiriyekê dijî Îranê diketin. Elî Xamineyê rêberê bilindê şoreşa îslamî ya Îranê di kombûnekê de li gel hijmareka supayê welatê xwe ragihand, Sîstemê S 300 bo hêrişkirinê nîne lê Emrîka hemî bizavekê diketin welatê wî ji wî sîstemî bêbeş biketin. Got jî ew rîprî dijminekê bûyne ku pê rewa nîne berevaniyê ji xwe bikin da ku her demê diviya hêrişê bikene ser.